pirsê digel Doktor We'dî Mizûrî şarazayê yasa û destûr ku dê ji Duhokê bi awayekî rasta xwe digel me de bit ez ê behs bikim. Doktor gelek spas ku hîn digel me de ne. 20 sal hêdî hêdî derbas bin lê nayê te cêbicêkirin. Ez berî behsa naveroka madeyan yan jî destûrî bikim. Xwe pêşekî heye destûrî, dîbace heye. Hîn jî weke şaraza bi taybetî jî di vî biwarê yasayî de. Dîtina we heta çi rade evên ku berpirsyar 20 salên derbasbûyî de li hikûmeta federal şarazayiyeke dîbacê de hebûye yan jî xwendîne ka boçî ev destûre hatiye nivîsandin? Doktor ev demê te baş eger dengê me bigehte te ez pirsa xwe dubare bikim û li destpêkê ez pêşekî ya destûrî ji ber çi ev destûrê hatiye nivîsandin ez behs bikim. Pirsa min ew e dîtina te desthilatdarên Iraqê di 20 salên derbasbûyî de ev pêşekiye şarazayî li ser hebûye ka bo çî destûr hatiye nivîsandin bo vî welatî Iraqa federal. Belê. Zor spas kak Jivan. Silav û rêz bo cenabê te bo hemî bîner û bîsterên Kurdistan 24. Rastî pirsa destûrî û cêbecêkirina destûrî û serpêçiya ser destûrî babetekî gelek dîr û dirêj e kak Jivan renge bi çend xurikan ji derheq nederkevîn. Belê di vêrê de ez bêjim ez ji wê çendê dest bikim ew madde cenabê te dest nîşan kirin ku bijî 55 madde nehatine cêbecêkirin. Nexêr destûr hemî nehatiye cêbecêkirin. Yanî eger em bên sehkînê ji dîbacê dest pê ke çunku dîbace jî beşeke ji destûrî ew jî pêgirî tiviya bête kirin çunku binemayê destûrî û navaroka destûrî hemî di wê dîbacê de û deng ser wê jî hatiye dan kewate di vêrê de beşeke ji wî destûrî tiviya ya pêgîr bête hemî desthilata ser vî destûrî. Tiştê serekî di vêrê de ew yanî dîbaceya hatiye serpêçîkirin. Dîbace nehate cêbecêkirin. Di wextekî de ku dîbace dibêjîtin eger pêgirî vê vî destûrî hate kirin ev dê bîte zaminek bo girdbûna Iraqê, zamine bo hebûna dewleta Iraqê, zamine bo sistemê îttîhadî. Kewate di vêrê de hemî ew madde bin vê dîbacê de hatîn. Eger hate dîbace bêjim nehate cêbecêkirin madde dîtir jî nayêne cêbecêkirin. Zevra me pirsyara cenabê te. Mesele ne ew e aya xandiye an nexandiye. Nexêr her ewayê danayî ew ew destûr e. Hevpişkî digel me bêguman. Belê di vêrê de kêşa me ne tendê de ye aya xandiye nexandiye aya dizanin nezanin. Ne baş zanin bira. Sada sad hemî tiştê zanin navaroka wê jî zanin kêşa here giring. Du kêşê serekî me yê tên gel Iraqê derbareyê destûr ez bêjim. Ew madde girêdayê bêjim maf û hiqûqet Kurdistanê dê Iraq hemî dê dê kok bît ser vê çendê. Eger tiştek girêdayî bît dijî Kurdana hemî dê kok bin ser berjewendiya Kurda bin dê hemî nakok bin. Ev e kêşeka geleka girîng e. Ev e êk. Ya duwê kêşa here hemiya masir Hemî desthilata cêbecêkar û desthilata danana yasayî û desthilata dadwerî jî li Iraqê serpêçiya vî destûrî ya kirî derbarey mafê Herêma Kurdistanê ji rûyê tefsîrkirina deqet yasayî, ji rûyê danana manaka wekû bêjin guncayê gel sîstemê merkeziyeta siyasî û îdarî di Iraqê de. Ev e kêşeka geleka girîng e me gelek nimûne bo vê çendî tên bi rastî çendîn biryar me dîtîne ji Dadgeha Federal derketiye dijî Herêma Kurdistanê piştbestin bi çend deqe destûrî kirîne ew deqe gelek ron û eşkera bûyne hewceyî çi şirovekirinê jî ne belê dibînî Dadgeha Federal bo hinde merem û hinde armancên siyasî û li bin fişara Bêjim ya herêmî û ya ya navxweyî ya Iraqê wedê kir ku têgeheke taybet da bo vê deqa destûrî û wek ku em zanê jî tefsîrkirina deqê destûrî ji dayê Dadgeha Îttîhadî ve dibîte tiştekî pêgîr kewate ya mulzim e bo hemî desthilata. Ev e bo te dê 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 hosa diyar kir ku Eqliyeta karkirinê û eqliyeta muamelekirinê digel Herêma Kurdistanê ya paş ve zivirî, eger nebêjim gelek gelek bi şêwazekî merkezî berê pitir jî berê çûye çarçovekê destûrî de hinde duruşmit bêjin federaliyet û demokrasiyetê egî ne heke tu bê sehkeyê. Gelek gelek ferqî û cêwazî heye di navbera ew tiştê hate nivîsandin destûrî de û ew tiştê tête cêbecîkirin. Fedvêrê de ne mesele ew e aya ev hizb û layenên siyasî dizanin an ne. Nexêr dizanin, baş e dizanin û bêjim bi dîvçûn, bi dîraset ev sihbete hatiye kirin, planeka hatiye dariştin dijî Herêma Kurdistanê û berdewam ev e yê karî dikin ser vê çendê û yê yanî eke em pîçekê ji babetî jî nederkevîn kak Jivan em zanîn hikûmeta Iraqê bi çendî salê derbas bûye ez ez behsî piştî 2003 dikim. Çend hewl daye ku qewarê Herêma Kurdistanê têk bidin, çend hewl daye tenanet çekê eskerî jî bi kar înaye dijî Herêma Kurdistanê lê feşela înaye bo îrada gelê Kurdistanê bi hêztir e ser hemî hêza ve. Yani biga vê yê çê dike. Doktor ez behsa ez behsa dewleta yasayê dikim, dewleta qanûnê ku yanê tê de jî hatiye. Ev babete jî her destpêkê hatiye. Hîç tiştek me narawestîniş hin pêngavên berev dewleta yasayê. Yanî heta babetê tîrorê jî hatiye behskirin. Lê rengvedana evê nivîsînê çend biyar ser erdê Iraqê, çend dij sedê bo nimûne hîn wekî şarezayê yasa destûr hîn dinê. Bale. Kak ji van dewleta yasa kewate dewleta muessesatî, dewleta dam û dezgehet rasteqîne, dewleta cêbecêkirina destûriye, dewleta derêxistina yasayê berjewendiya hewlatiya de. Eger em vê tiştî sehkeyne tu waqeya Iraqî de dibînî ev sehbete nehatiye cêbecêkirin, ev tişte tu nabînî. Sîma û xisletê dewletbûna Iraqî ya bêjim ya yasayî tu nabînî. Iraq me daxewe ez hemîşe ez dibêjim hûn dê li vê jî dubare kem Iraq şansa Iraqê ke ser wereqê dewlet e belê ji rûyê waqî ve çi sîmayê dewletê nînin. Yanî serweriya xwe ya ji dest dayî, may têkirina derekî di kar û barê wê de, zalbûna milîşyata û hizb û layenê siyasî ser dam û dezgehê destûrî geleka wazih e û geleka eşkera ye. Lê ev e bo te wisa diyar ket avakirina eqliyeta bêjîn ya muessesatî di Iraqê de feşeleka mezin ya înay. Iraq heta bi gavê neşiyaye û neşêtin geleka bi zehmet e bo Iraqê ku ew bişêtin dewleta yasayî damezrînî. Dewleta wekû yanî dewleta yasayî kewate dewleta dam û dezgeha dam û dezgehê destûrî kewate pêgiriyê bi destûrî. Iraq neşêtin vê çendê biket. Bo Iraqê geleka bi zehmet e. Bo Iraq ne xwedan biryara niştimanî ye. Iraq ne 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 bi xwe ye. Iraq biryara wê ji derve têtin. Wekû min gotî may têkirina derekî gelek e di karûbarê di Iraqê de. Lê ev e dê gelek hevdijiyeka mezin dê peyda ket navbera waqi'ê vegavê em tê de şîn bi bedaxewe em jî beşekîn ji wê waqi'î ve we digel ew tiştê hatiye nivîsîn û dariştin destûrî de. Destûr kak jî ne tenha diruşmek e, destûr ne tenha deqek e. Dê ê te nivîsan û bêjin ev e em çûyne di qalibekê destûrî de û em jî bûyne xwedan destûr. Nexêr. Aya ew destûr çend hatiye tercemekirin di waqi'î de, çend hatiye cêbecêkirin. Îbret ne tendê de ye min çend yasa hebin û min çend yasayê rêkopêk hebin bes rengvedana wê di waqi'î de çend bûye. Ew miyar e û ew pîverê serekî ye ku tu hukmî daniye ser wê dewletê ku dewleta yasa ye, dewleta muessesatî ye. Ev ê bedaxewe yanî tu vê pîverî ser Iraqê cêbecêkê dibînî Iraq rûyê vê çendê miflis e rastî Iraq çi care pêgirî bi destûrê nekiriye. Baş e. Kengî dê pêgirî bi destûrê Doktor ket? yani Dî her her têgeha xuleka xwe, dî parlemanî de û her berjewendiya xwe. werzê yasadananekê de proje yasayên nîtin lê heta çi rade vê carê ya giring e ew endam parlemanê nî berev civata nerên Iraqê veçin şerê cêbicêkirina madeyên destûrî bikin evên ku destûrê Iraqê de hatîne nivîsandin. Ya pêtiviya çi bête kirin? Belê. Kak Jivan, şerê me Kurda, yanî xweş sereta heta vi gavê û roj bo rojê tundtir lê tê. Şerê me ew e ku em Iraqê neçar keyn, bedaxa we ez bêjim, Iraqê neçar key ku pêgiriyê bi destûrî biket. Iraqê îlzam key ku deqetî yasayî wekû yê destûrî de wekû hatî bête cêbecêkirin. Yek car derbarey maf û şayisteyên Herêma Kurdistanê. Cenabê te amaje bi çendîn madde da, ew madde giring ew hatîne pêşîrkirin derheqa Herêma Kurdistanê de. Rastî yanî ev e erkê nîneret me ye, erkê nîneret hewlatiyê Kurdistanê ye. Ew ê diçine Bexda bêjim dakokiyê ser vê çendê bikin. Yanî guneheka mezin e ez bêjim ser hemî wan endam parlemane. Ew ê çine wêrê Evan madda û evî erkî pêştguhê xwe pavêjin. Di vê de em em zanîn yanî take hizb û layenê siyasî ku. Dakokî ser vê çendê kiriye û berdewam yê diket û yê çeperî de û yê sengerî de Partî Demokratî Kurdistan e. Lê ez di vê rê de dibêjim ferel ser hemî layenê siyasî hemî xwe bikene êk deng û êk helwîst û êk biryar derbarê vê çendê. Her çend me nakokiyê navxweyî hebin her çend me kêşit navxweyî hebî tiviya îcaze van çenda bête dan dema em çîne Bexda. Geleka giring e xelkê Herêma Kurdistanê jî Temaşey vê çendê bike bernama hizbî, ecêndayet hizbî ew ê beşdarê di vê hilbijartinê de dikin. Çend zembîlawa ya pirej bo vê çendê. Bo min ne giring e ez gel Iraqê kar bikim. Ne ew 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 kar kirine dê çend bo Herêma Kurdistanê bi min fazla birîtin. Axir erkê te li wê rê bo min giring e wekû hewlatiyekê Herêma Kurdistanê. Ew hizbe çend şiya ye. Wanê ev e ev e çend xolit Parlemanê Iraqê hatine hilbijartin. Ayet rabirdû de ew hizb û layenên siyasî çend şiyayîne diruşmê xwe yê hilbijartinê de terceme kene di waqeyê emelî de. Ew geleka giring e bizanîn kîj hizb û layenê siyasî xebatê dike di parlemanê de xebat kiriye gel dijî hikûmeta Iraqê bo destveînana mafê xelkê Herêma Kurdistanê. Ev e bo hewlatiye ya diyar e û ya eşkera ye. Kî tiviya çîtewêrê kî yê hejiyê li Bexda vigavê şerî bo Herêma Kurdistanê bike ku fişarekê bêxte ser hikûmeta Bexda di wan yasayê pêwîst bo berjewendiya xelkê Herêma Kurdistanê bi derê xîtin. Êk car bêjin yasa girêdaye bi neft û xazê ve. Yanî ev êkîş erkê gelek giring e ser milet bêjin bê xwelê êk car nîneret Kurdal li Parlemanê Iraqê ku dakokiyê ser vê çendê bikin û her hosa çavdêrek hikûmetê bin, çavdêrek hemî desthilata bin derbarê cêbicêkirina deqe destûrî. Belê bêguman yanî ev e erkê nînerê me ne li wêrê me çi çi tiştî dir me nebe tiştekî mustehîl ew bike rastî hema karê wa ev ye û ez bêjim ev ev denge êmanete kak jîvan ser milet me hemiya Ev mesela dengdanê ne tenha tu dê dengî dey û xilasa çû te erkê xwe cîbecî kir nexêr te bû kê da ayê ew kese şejiye ew hizb û layene û ew kandîde yê hejiye wê rabirdûyê hemî hizb û layena ez bêjim bila pêş çavit me bît piştî hingî hukmê ser vê çe dide. Doktor We'dî Mizûrî şarazayê yasa û destûr hîn ji Dihûkê di gel me de bûn. Spas bo doktor.